Sinorê parêzgeha Duhokê pitir pitir 600 şehîda hene. Û xoşhalî ve jî ez bêjim ku sinorê bajêrê Zaxo qeza Zaxo pitir 101 şehîda vê qezayê vî bajêrî dane. Ji ber hindê jî mezintirîn û yekemîn qeza ye ku ev jimare hinda mezin ya şehîda day ser astê Kurdistanê. Paytextê şehîdan e bo parêzgeha Duhokê û parêzgeha Duhokê jî paytextê şehîdan e bo Herêma Kurdistanê. Ev parçet erdî li sinorê hemî parêzgehê dihêne dabeşkirin. Bes me ji Zaxo dest pê kiriye ji ber ew jimara zor êk. Du pêdivî qezayê dijî cihê dijî ew kaxez û dokûmentê pêdivî hazir bikin ji bo hindê ku înşallah bi zîtirîn dem em li qeza Duhokê û Sêmêlê û Akrê û Berdereş û Şêxan û Amêdiyê hemî qeza dê ev prosehê te kirin. Ez nizanim seranserî Kurdistanê bes wekû parêzgeha Duhokê me şimêje li ser çûl kiriye ve çendîn heyve. Belê em bi wê sistemê em rabînî vê proseyê her ji destpêkê heta nûke teqrîben eve nêzîkî şeş heyva em pê ve ne. Heta me parçe zevî hemî destnîşan kirin me senedê wan hazir kirin û rastî jî ew cihêt me destnîşan kirîn wekû wekû boçûnêt me û dîvçûnêt me ku baştirîn menteqe ye ku muqabilî newsa xwe menteqekî vedere û menteqekî vekiriye û înşallah dê xizmetguzarî ji zîtirîn dem bo wan ciha dê hebitin. Hejmara lîsta şehîda 101 şehîd in. Yani seranserê qeza Zaxo. Ev parçe zeviyên ku me destnîşan kirî ne li Deşmirê ne ku baştirîn cih in ku me destnîşan kirî ku weke komelgehek bin hemî pêk ve bin. Şêwaza kêşanê dê bite pêka pişik bitin. Her navekî bête kêşan dê êtin vêrê dê qur'eyê kêştin û dê jimara wî parçe zevî muqabil wî navî ête nivîsîn.